Pêşî Mesîh. Tu carî nabe ku tu rêberê ruhanî bi meqamekî ji Xudan Îsa Mesîh bilindtir bikî. Ev prensîp ji rewşa ku di jiyana Yûhenna de papişt de qewimî. Piştkî ji aliyê Yûhenna ve îmîdakar ve hatiye îmîdakirin û piştî ku hat zanîn ku Îsa li ber gelê Îsraîlê kî ye. Bi ruhê pîroz ku di şiklê hevokeke ku hat xwarê û li ser wî rûniştibû, Îsa bi yên ku li pey wî bûn dest bi xizmeta xwe kir û di wê demê de şagirtên wî ji wî re bûn. Ew di nav wan de mirovan de bûn, yên ku demekê li ba wî man hê ku vegerin Celîlê. Werin em rewşa ku qewimî xeniqandin an nakokî bibînin û em li ser wê di Yûhenna beşa 3 û hejmara 25 de bixwînin. Û di navbera şagirtên Yûhenna û Cihûdekî de di derheqê kevneşopiya paqijbûnê de gufteyek ku derket em nizanin Cihû kî ne. Lê yekî ji serokên Cihûyan bi şagirtên Yûhenna re ket nakokiyê. Ew hîn çend kes bûn ku li pey Yûhennayê îmetkar bûn. Werin em berdewam bikin. Û ew hatin cem Yehya û gotin mamoste yê ku li aliyê çemê Urdunê bi te re bûn, zilamê ku te ji bo wî şehdayiyê kir, a vay, ew kes vaftîz dike û her kes tê cem wî. Û Yûhennayê îmetkar mînaka kêja ya vê prensîbê bi tevahî nîşan me dide. Wî ji wan re got, Min got ez ne Mesîh im, lê belê nûçevanê wê me hûn şahdeyê wan gotinê min in. Bûk ya kî ve zava jî ew e, lê belê yê ku li ser lingan disekine wî dibihîze hevalê zavê ji ber dengê zavê zehf kêfxweş dibe. Ji ber vê yekê em kêfxweşa min e. Temam bû û ev yek ji hevkên herî zêdetir di tevahiya peymana nû de ku prensîba birûmet dide Mesîh û ne mirov eşkere dike. Yûhenna got, Bona wî mezinahî bona min jî biçûk bûn hewce dike. Hevokek pir xurt ku ji balê li ser wî dibikişîne bi tenê li ser Îsa Mesîh bisekine. Ew jî girîng e em bifikirin ku ev nayê wê wateyê piştî vê rewşê gumana Yûhenna ya îmetkar tune bû. Bi delîlên ku dema ew hatin girtin min şand. Komek ji şagirtên wî jî Îsa pirsîn ka ew bi rastî Mesîhê ku li bendê bûye. Na, Îsa bersîva şagirtên Yûhenna da û ji wan re got, Vegerin ba Yûhenna û nîşanên ku we bihîstine û dîtine jê re bêjin. Û xwezî bi wê yê di me de terpil nebe. Hingê Îsa ji elaletê re got ku di nava yên di jinan de çêbûne Yûhennayê îmetkar pêxemberek tune. Di vê çîrokê de ya girîng ew e ku em dizanin ku guman e nîşana kêmbûna baweriya rastîn e. Ji ber ku guman di jiyana mirovan de tiştek xwezayî ye lê ew nîşana ceribandina baweriyê ye. Min ku bi baweriya Yûhenna îmetkar re çêbû. Werin em werin vegerin ser prensîbê wateya wê. Her rêberê ruhanî yê serkeftî bi ceribandinek tirsnak re rû bi rû dimîne ku dihêle yên ku li pey wî diçin pir qedir û rûmet bibin. Ez difikirim ev ceribandin bi her serokê giştî û her wiha bi rêberên dilsoz re pir qendgez e. Di heman demê de gelek bawermend têne ceribandin ku ji Mesîh bêtir rêberên bişopînin. Ji her du aliyan ve ye dibe ku sedema vê pirsgirêkê rêber be yan jî yên li pey wî bin û sedemekî be ew xelet e. Tenê Îsa Mesîh e divê em hemû rûmet û rûmetê bidin wî. Pawlos di dêra Korintî de jî ev prensîp ji me re şîrove kir. Ji ber ku wî dizanibû ji Mesîh bêtir tengahiyên wan li pey rêberan dikişînin. Em şîroveya wî li ser vê mijarê di nameya wî ya yekem de li Korintî dixwînin. Lê belê ya birano ez bi navê Xudanê me Îsa Mesîh ji we rica dikim ku eynî tiştên dibêjim bila di nav we de cihêtî tune be, lê belê eynî raman û eynî rey de yekbûn be. Ji ber ku birayên min ez bi maliyên kolî ve hîn bûm ku di nava we de koşînê hene. Û ez dixwazim vêya bibêjim ku her yekî ji we dibêje ez alîgirtê Pawlos im û ez şagirtê. Alî Pûlis û aliyê Kîfas im û ez alîgirtê Mesîh im. Pawlos ji wan re dibêje ku ev xelet e û eynî tiştê Yûhennayê îmetkar di warê prensîbê de got. Û ew berdewam dike, Ma Mesîh par bûye. Ma Pawlos bona we hate xaçkirin. An hûn bi navê Pawlos ve hatine vaftîzkirin. Ez ji Xwedê re şikir dikim ku bona kes nebeje bi navê min hatiye vaftîzkirin ku min ji nava we xeynî Krîspo û Gayos kesî vaftîz nekirine. Ji ber ku Mesîh min ne bona vaftîzkirinê, lê belê bona ku xaça Mesîh betal nebe, ne bi piştdana gotinên zanyarî bona wazkirina mizgîniyê şand. Ji ber ku Apolos kî ye, Pawlos kî ye? Li gora ku Xudan daye her yekî xizmetkarên ku we bi navgîniya wan baweriyê anîne. Min daçilkand Apolos av da, lê belê Xwedê mezin kir. Yanî dixwaze bibêje tişta ku min kiriye ji ya min mezintir e. Bêguman pir nerm û temam dike bi vî awayî ne yê çandî û ne jî yê avdayî tiştek nîne. Lê belê Xwedayê ku yê hatiye çandin mezin kiriye. Niha yê çandî û avdayî yek in. Lê belê her yek dê mişeya xwe li gorî keda xwe bistîne. Pawlos hemû rûmeta Xwedê vedigerîne û tiştekî pir dişibe ya ku Yûhenna îmetkar re çêbû. Mesîh pêşî û her dem. Gerek em zanibin ku çawa vê meselê bilnas bikin. Wekî Pawlos di nameya xwe ya pêşîn a ji Selonîkî re serê 5 zanibû ew wiha dibêje, Lê belê ya biran û em rica dikin ku qîmeta yên di nava we de dixebitin û yên di riya Xwedan de serokatiyê li we dikin û şîretan didin em dizanin. Li vir mebest ji rêberan an rêzgirtina rêberan çi ye? Ew berdewam dikin û bona karên ku dikin hezkirin û bi rêziyek mezin nîşanî wan bidin. Bi hev re di nava aştiyê de bijîn. Bi gotinek din helbet divê em rêz û hurmetê bidin serekan ji ber westandina wan û xebata wan ew hêjayî pesnandina me ne. Lê bêyî ku meqamê xwe ji Îsa bilindtir bikin. Em dikarin vê yekê bi şêwayekî hevseng bikin wekî ku di hemû kitêba pîroz de tê kişifê. Pirsa me ya ji bo fikirîn sepandinê. Em çawa dikarin rêz û hurmetê bidin serokên xwe û di heman demê de bala xwe bidin ser Xwedan Îsa Mesîh? Divê ev yek ji her du aliyan ji rêberan û ji yên li pey wan tê pêk were. Em bi rêberan dest pê dikin. Pawlos ji me re şîrove dike em çawa vê yekê bikin gava ku wî di nava nameya xwe ya pêşîn de Korîntî serê 11 de nivîsand û got, Mîna ku min Mesîh ji xwe re mînak girtiye, hûn jî min mînak bigirin. Mebesta wî çi ye? Em bînin bîra xwe dema ku Îsa lingên şagirtan şuştin û paşê jî ji wan re got, Hûn ji min re dibêjin mamoste û mamoste û hûn baş dibêjin ji ber ku ez im. Ger min mamoste û mamoste lingên xwe şuştin, divê hûn lingên hev bişon. Bi gotineke din ji we re herî mezin ew e xizmeta her kesî dike. Îsa mesela wê yekê bû û ew kurê Xwedê ye, lewma jî gereke em mîna wî bin. Ji aliyê din ve divê em ji bo rêberan spasiya Xwedanê xwe bikin. Wan teşwîq bikin, ji wan re hurmetê bikin û hurmetê bidin wan, lê wekî ku prensîp diyar dike, divê em Mesîh di rêza yekem de bihêlin ew rêberê me yê bilind e.